Osman Baydemir Wikipedia Osman Baydemir Osman Baydemir zayên 1971 li Amedê daxnaz û parêzvanê mafên mirovan û şaredarê Amedê ye. Di sala 1995 de tevlî rêxistina mafên mirovan a Tirkiyeyê dibe. Di sisiyê çiriya paşîna 2002 de dikeve hilbijartinên parlamentoyên giştî lê ji ber ku partiya ku tê de endamiyê xwe danibû deha bendava sedîda deha hilbijartinên derbas nekir, nekete parlamentoya Tirkiyeyê. Sala 2023 bo demek Kurd diçe DYAyê û îngilîziya xwe bi pêş dixe. Di hilbijartinên 2004 de ji bo şaredariya Amedê tê hilbijartin û şaredarê îro yê bajarê Amedê ye, ji bilî karê şaredariyê têkoşîna xwe ya mafên mirovan jî didomîne. Osman Baydemir zewicî ye û zarokekî wî heye. Çavkanî Wikipedia